کاروانا امیدê ji bo kesên xwedî muhtaç hêvîbûna xwe berdewam dike. Li navçeya Sûra Diyarbekirê malbatek dixwaze ku xaniyê wan bê tamîrkirin, ji bo vê yekê jî bi wesîla karwana Umîdê alîkarî ji xêrxwazan xwest. Karwana Umîdê vê carê ji bo xaniyên malbata Er Yilmazê tamîr bike ket nav hewl û tevgerê. Ev xaniya jî ji teref xêrxwazekî ve ji malbata Er Yilmaz re hat dayîn. Karwana Umîdê ji bo ev xaniyê xêrxwazan bê tadîlat kirin meng li xêrxwazan kir. Temsîlkarê Sûriya Karwana Umîdê ya Diyarbekir İsmail Qaraquş derheqê malbata Er Yilmaz da wiha got. Vê malbatê miracatê Karwana Umîdê ya Diyarbekirê kir. Gotin em nikarin kiriya xaniyan bidin. Li ser vê yekê xêrxwazekî xaniyak ji wan re tesîs kir. Lê dibe ev xanî bê tadîlat û tamîr kirin. Ev xweşka me jîn bîye û 4 zarokê wê hene. Ji bo vê yekê em bangê li xêrxwazan dikin ku bila alîkarî li vê malbata bê çare bikin. Xanima malbatê jî wiha got. Xêrxwazekî xaniyak dayî wan lê îhtiyacî bi tadîlat û tamîrkirinê heye. Ez dayîka 4 zaroka me. Ji ber ku rewşa me a madî ne baş e, min miracatê Karwana Umîdê kir. Xwedê ji wan re razî be ku ev xaniyan ji me re dîtin.